ئایا بڕاستیژی وەکی پەیدارە ئەک پارتی ئامەرچێلێک دەبێژیتن ئارمانجاوان هەدەفەوان جددیە بوو چارەسەرکردنا کێشەیە کورد بە چ ڕەنگی ژێ هێژایە شروعڤەکارەیە سیاسی عەبدوڕەحیم سەماوی ژە ئەنقەرەیە دەپرسم هێژای عەبدوڕەحیم تو بخێراتیە کوردستان 24 هەموو ئالی دەبێژن ئەم جددی نەبوو چارەسەرکردنا کێشەیە کورد پرسا کورد یانژی دەولەتێکە بێدەنگ ژە چەکان لێ تەنێ ئاخفتن هەتا نەهامەدیتنە کرداران کەنگی ئەمێ ببینن گاو ئاوێتن و yani bersiva van şuvalê we meha pêşiya me inceh bê ziman ji teref hikûmeta Tirkî ve bes niha li ser xelas qedekirina çeka sekinin yani got PKK xwe fesih bike yani rêxistina PKK xwe fesih bike û çeka deynê li ser wê sekinin bêhtir gav avêtin piştî wê çê bibe yani gav avêtin çawa li ser destûra hikûmetê li ser zimanê Kurdî li ser medrese dibistana wê qanûn derkevin û wekî dijî gelek zulmê golû Kurda ev 100 sal hatine kirin ê Bakur wê ji ber wan zulm û zora hikûmet jî wê efwa xwe bixwaze yani îtibara wan li wan vegerîne wek mesela Şeyh Saîdê Nemir wek Seyid Reza wek qetiama Zîlanê wek a Dêrsimê wê ev jî bên ziman û gelek navê bajara wê bêguhertin navê Dêrsimê wê dîsa lê vegerînin mesela navê İdrîsî Bitlisî wê li Stenbolê dîsa vegerînin gelek gav avêtinê wilo wê çê bibin başa ev ew pêngavin yê cenabê hewa girê dide bi meha dahatî aya meha dahatî li Tirkiye wê çi bibe gelo min pirsawa tam fêm nekir bibûrin tu dibêjî ev pirsên hewa mînak nasandina qetlîama Dêrsimê ya Zîlanê vegerandina navên şaredariyên Kurdan ji hêlekedin diyarkirin û nîşandana gorên zana û serkirde jîrên Kurdan ev hemû dê heyva dahatî çê bibin ev bi çi ve girê dayîne heyva dahatî wê çi bibe gelo yani mesela çekdarî ku xelas bê bi wê vegirê dayîne bi mesaja Öcalan vegirê dayîne piştî mesaja Öcalan ku hizba xwe yani rêxistina xwe fesih bike û çeka deynin piştî bi wê ev gav bên avêtin zaten ji xêrî wê wexta çek danîn pê ve jî wê qanûnek ji berê êgo heta bi çend sala li çiyane ew jî vegerin malê xwe qanûnê wê ji gor wan jî derxînin qanûnê wê ji bo wan jî serbest vegerin bi rahetî bên mala xwe û ji bo hepsiya ji wê qanûn derkeve êgo nihat hepsa dine nêzîka 16,000 kes ji ber meselê siyasî hepsa dine wê ji bo wan jî qanûn derkeve zaten piştî vê mesajê Abdullah Öcalan jî derdikeve malê yani ew jî azadiya xwe distînê yani ew gav avêtin piştî mesaja Abdullah Öcalan e başa giringiya mesaja Öcalan ji bo çareserkirina pirsa Kurd li gor yasa û anayasayê aya bi rastî jî pêkan e Naha fikra mesaja wînî got bê holê bê meydanê aslında a berî 11 sala 2013 de got o mesaja şant Newrozê sadece bi kêmanî piçekî guhertin tê heye ji wê ew mesaj zêde nayê guhertin mesaja wî çi ye divê Kurd û Kurdê rojhilata navîn tevî û Tirkî îtîfaqek mezin ava bike ece dewleta Tirkî jî vê dixwaze îtîfaqek mezin dixwaze ava bike bes hinek siyasetçiyê got li ser navê rêxistina PKK didî îro siyaseta qanûnî dikin ê wek demê tiştî nexweş dibêjin dibe berê Kurda berê xwe dane Ankara hikûmeta Ankara aslında tam zid devê em dibêjin hikûmeta Tirka berê xwe daye Kurdê rojhilata navîn tevî
em vê karin bînin ziman û di mesaja Öcalan dijî ve ev jî bê ziman. Yani hikûmeta Tirkiye îro berê xwe daye Kurdê Rojhilata Navîn tevî û Kurd jî gerek vêna itibarê pê bikin û li muqabil wê stratejiyekê nû ava bikin. Hêja Abdurrahîm divê em dev çeka berdin. Hêja Abdurrahîm çareserkirina pirsa Kurd destpêkirina proseyekê yasayî bi vî rengî aya tenê bi banga rêberê zîndankiriyê PKK Abdullah Öcalan û çekdanana PKK vegirê daye yanî dewleta Türk dê mixatebê çareserkirina vê pirsê tenê Abdullah Öcalan bigire yan jî dê aliyên diniyên siyasî kesatiyên serbexwe bikevne nava vê pirsê Na pêv negire daye bes gava ewil gav avêtina ewil mesajı Abdullah Öcalan e. Bes yani mesele anaya desturê de anayasa û qanûna de guhertinê hak û hukûqê Kurda got bê ziman ew ne bi mesaja Öcalan vigirê daye wê her dema pêşiya me dondurê salekê de sal û nîvekê de zaten wê ev destur bê guhertin yani anayasa wê bê guhertin bi Öcalan ve negirê daye arastî. Fakat ev proje û gav bi gav hatiye avakirin li gor wêna meşa xwe dimeşînê hikûmeta Tirkiye. Başa. Hêja Abdurrahîm dizanim cenabê hewe dûr nêzik agehdarî kombûna Evrûkeya AK Partiyê jî bû gava peyvdarê Ömer Çelik got ku bû çareserkirina pirsa Kurd kêşeya Kurd desthilat ciddî ye. Ciddîbûn bi çi rengî? Min dîsa pirsa we tam fêm nekir bibûre. Ömer Çelik dibêjîtin bû çareserkirina pirs kêşeya Kurd desthilat ciddî ye. Aya ciddiyetbûna wan ji kîve û çawa em ê bibînin di pratîkê de mebestan? Yani ciddiyetbûna wan me berê jî berî bi çar meha di televizyonekê hewlêr de dîsa me hevpeyvînê kir min behsa vê projeyê kir me got gav avêtina ewil got pêşî vê pirsgirêkê bînin ziman gav avêtina du dua ise amîntiyê bînin ziman yani amîntiya dilê Kurda safî bikin û bahwirî têkeve holê têkeve nav Kurd û dewletê de ji ber wê ev gav avêtinê vê amîntiyê wê bi mesaja Öcalan negirê dayê bê rojê pêşiya me de yek berî niha min got wek mesela Şeyx Saîd wek mesela zimanê Kurdî li medresa û li dibistana bê cih bêkirin qanûnê wan derkevin wek mesela eş tere bêjim navê bajara bê guhertin tişt miştî wilo ve yek safî bikin yani. Başa. Hêja Abdurrahîm Başûrê Kurdistanê dikare çi rolekê bigêrîtin bû destpêkirina proseyekê aştî û çareseriya ya mayînde ne wekî ya salên pêştir çend salekan dom kir û êdî bi karesat du mahî kat. Mînak nebûye du heftiyeke bawerim. Serokvezîrên Herêma Kurdistanê Hêja Mesrûr Barzanî jî li Enqereyê bû. Yek ji pirsên ku hatine axivîn bawerim ev pirse bûye. Aya Herêma Kurdistanê dikare çi rolekî bigêre ji bo bi tendrûst bi şêweyekê yasayî û destûrî ev pirse bingeha wê qayîm bît. Rola Herêma Kurdistanê rola Serokê Kurdistanê yani Kakne Çilvan Barzanî Mesrûr Barzanî Mesûd Barzanî rolek wan aslında divê mesele divê çareseriyê de ve statû garantöriyê bidin wan. Yani ew ê li meqabil hikûmeta Tirkî ve ne Abdullah Öcalan xwe bi serê xwe bê garantörî wê têkeve distê mala Barzanî. Ez em wê hesabê dikin û piştî demekî nêzik de belkî Herêma Kurdistanê bi vêna bêxeber e fakat ez hêvî dikim gumrük jî û sînor jî ji holê rabê yani sînor di nav Kurdistanê Herêma Kurdistanê û Tirkî de nemîne gumrük jî rabê çûno hatin danûstendina ticarî û siyasî rahat bibe bes şertê wê yê ewil got PKK berî hemê tiştî
çeka deyni yani rexistina PKK hizba PKK çeka deyni u jwe mıntıqı vala bike yani ew jî haziriya wan di hundurê salekê de kanûnê wan wê derkevin wê heçê çek li milê wan wê bên mala xwe yani qederek şêst heftê kesê pêşiya wan rêxistinê yani hizbê serokê wanî mezin şêst heftê kes belkî قدرێکی ji derve bimînin feqet êd bin wan re heme vegerin mala xwe. Bele. Bele. Dîsan heman hêz heman pêgeh ji bo çareserkirin yan jî parastina destkeft û wergirtina mafên Kurdên Rojavayê Kurdistanê Bakurê Rojhilatê Sûriya Başûrê Kurdistanê dikare çi rolekî bigera Cenabê hewa dizanît ev rûkiya nûnerê Cenabê Serok Mesûd Barzanî li Rojavayê Kurdistanê pêşîniha digel fermandarê giştî Hesedê Mezlûm Ebdê Kom bû niha jî di kombûnê de digel ene kesê. Yani tiştê me ji pirsa te fam kir berî jî min bersivik da me got hikûmeta Tirkî berê xwe daye rûyê xwe daye Kurdê rojhilata navîn tevî. Ji ber got berê xwe daye Kurdê rojhilata navîn tevî dixwaze îtîfaqek nû ava bike. Wexta vê îtîfaq ava kir muxatabê wî ê ewil serokê Kurda ê ewil Kak Mesûd Barzanî wilo tê qebûl kirin ji teref hikûmeta Tirkî. Yani ji bo Rojava jî garantoriya Kak Mesûd qebûl dike û ji bo sibe disbe çend salek di duruma rojhilat jî bêguhertin dîsa Kak Mesûd qebûl dike û ji bo Kurdê Bakur jî Kak Mesûd qebûl dikin. İttifaqek nû dixwaze ava bike. Dewleta Sûrî di hundurê 5 sala di hukmê dewleta Sûrî namîne. Havalayış yani devleta Sûrî ve bir ok vilayetik Sinor ve Jorte Rabin ve bir ok vilayetik Türkiye yani çunu hatin ve serbest be ve hatta bir hece Lübnan ve ev ittifaka mezin vakta be avakirin gerek beri hamit işte hak ve hukuki milleti Kürt rojhilata navîn tabi becid u seroktiya Kak Mesûd Barzanî bê qebûl kirin şertê fikra hikûmeta Tirkî li ser vê rêzê ye. Baş. Gelek spas bo hêja Abdurahîm Semawi ji Enqereyê weke şîrovekarê siyasî digel me bû. Te her hebî.